Deng vedana çeka Egîd wiha distra. Xwelî li serê we be, hûn dixwazin me tune bikin. Û bêhna kenê baweriya Rustem Cûdî stran berdewam dikir. Ev çiya yên me ne. Erê, xwelî li serê wan be mane ev çiya ên me ne. Ji bo wendabûna me bajar mezin kirin. Ji bo kirêtiya xwe veşêrin bedewbûna me şewitandin. Ji bo tunebûna me êrîşî hebûnê kirin. Pirr in tiştê ku kirin. Lê dîsa jî em tune nekirin. Binêrin çawa darên van çiyaya siya xwe davêjin ser bîranînên me, nahêlin zuha bibin. Vedana dengên hêviyên me dengê topên wan ger dike. Hûn bi me nikarin. Ji heftê bavê xwe bipirsin. Ji cêwiyê zulma xwe, sêdar û werîsên hovîtiya xwe bipirsin. Ji mêranî û hostatiya xwe ya di komkujiyan de bipirsin. Ji geliyê Zîlan û berî wê, ji serê kaniyê û berî wê bipirsin. Ji Dêrsim, Mehabad û Berzan bipirsin, ji Helebçe û Enfal, ji Sûrê, ji Cizîrê û Efrînê, ji Kobaniyê, ji Şengalê bipirsin. Ev sal e hûn me bin ax dikin. Eger mirina me serkeftina we ye, çima hewqasî hûn ji miriyan ditirsin? Ne we Kurdistan kuşt û we gora wê bi keviran nixumand. Çima hewqasî hûn ji kuştiyekê ditirsin? We nizanîbû ku em giya ne. Helbetê riyekê bibînin, kevirên we parçe parçe bikin û serî hildin. Û fîşeka egîdekî Li bajarekî ji bîr bûyî di bextê çiyan de veşartî têra hejandina textên zulma we dike. Dibe erdhejeke bêwestan. Dilerizîne dîwarên paytextên we, tîne xwarê pirtûkên fermanên we, yekan yek, yekan yek dişkîne biryarên we. Tenê. Fîşeka Egîdekî ji dest hilanîn xist qehremaniya artêşa we ya neşikestî. Tazî kir derewên destanên nebûyî. Tar û mar kir dîwarên çîrokên we. Biryara jiyanê ya serfermandarekî têrê kir ku ser û binî hev bibe marşê hebûna we. Û hîn jî hûn dibên em. Kîjan hûn? Hûn yên ku çîrokên we ji xwîna me şil in? Yên ku. Rûpelên dîroka we ji pişta me ya kul in, kîjan hûn? Xwediyê şewata mirovan, xwediyên şûrê tazî li ser gerdenên mêran, singiwên di zikmakên dayikan de çikandî, kîjan hûn? Ji 700 bavên xwe bipirsin. Çend caran hespê wan bê siwar vegeriyan, çend caran pesnê wan di gewriyê wan de bûne gul û hîn jî hûn dibêjin em. Dibe hinek soraya şopa we bişon. Dibe hinek riya çavsoriya we vekin. Û bela hinek jî bibin çavên we û yên mayî jî bibin kaniya bombeyên we, lê ew ne hûn in, ew ew in. Lê em, em ev çiya ne. Hemû rojên me mîna tîna tebaxê germ in. Hemû bajarên me serhildêr in. Hêviyên me bi we de diteqin, hêviyên me. Rast gotiye şagirtê Egîd. Xwelî li serê we be, hûn dixwazin me tune bikin.